Dem baş temaşevanê hêja, bernameyê me Serhedê îro ji me berê xwe da gundê Elemê navça Dîgorê girêdayê bajarê Qersê. De werin em tev bigerin. Xalo merheba ji te re navê te? Navê me Fevzî, Fevzî Yagcî. Xalê Fevzî. Îro em hatine gundê we. Gelo Xalê Fevzî ser vî gundî boy jiyana vî gundî yê me re ça bêje? Emir vî gundî de ça derbas bû? Ê wele emir he me masade yanî qurbetiyê derbas kirî îşte xebatayê xebata yanî ew xebata gund yanî heywancili reşberî me he ereba hespa qoş kirî me ga qoş kirine cotê ga erê. Te xwe hem Ereba ga, peyra ya hespa, peyra motor. Peyra motor, erê me wî terî yanî em hatin vî seviya îro. Lê xelo, kal bavê te de te jî vî gundî hûn, yê vî gundî hûn. Belê, yê vî gundî ne, belê. Yêrliyê vî gundî ne mam. Lê ev gundekî mezin e, gundekî çan e, çend malbat tê de ne, çend kes tê de ne? Ê wele qebîlê wê pir in, yanî gundekî yanî ew hildayî, göç hildayî aslında. Gundê Derdor jî hatine dîtin. Gundê Derdor na da sira herbê vir da gund bela bûne ehlê wa gunda hatin vira yerleşmiş bûne. Erê. Lê te got ez çûme qurbetiyê jî. Zêdayî vî gundî gelo diçine ku qurbetiyê? Qurbetî ekserî Îstenbul em diçin. Erê. Karê wan çi ye? Ku diçe Îstenbul Karê wan işte ara îşin ekserî yanî sax û xwe ara îşin bazarcî ne. Erê. Yanî bazarcî ji vê son dönemê de îlkê çûne îlkê feqîrî çûne. Erê. Lê ku gunda zêde gundek diçe bajarê mezin hemû yê wî gundî kîjan diçe ema diçe mehlekî de dimîne. Yê gundê we jî sa. Yê gundê me jî sa çûne eynê çûne gê semtekî wê derê Ferhat Paşa mehela Ataşehîrî a wê derê niha dernega gund heyî gund yanî wê derê jî yanî Taziyê wê, dawetê wê yanî kê urf û edetê eynî berê dikin. Devam dikin berê. Lê ez dikarim xalê xwe jî nas bikim. Xalo navê te xêr? Navê me Elî, ez muxtarê Elemê me. Xalê Elî, ez hez dikim tu jinekî bes Elemêkî. Gelo Elem gundekî çan e? Eh tabî, tabî Elem. Kijan eşîre? Cemaldînê eşîretî. Elem 1430 nifûsê wê heyî. Elem göç Göç kirî. Göç ne göç çima nedem nedena wî çî bira yağmur şilî nabare. Şilî nabare bira başka sulama ji tune. 20 hezar pezê elemê heye. Yani vê qeza de en fazla belkî îlde vê yani vê îla en fazla heywanî li elemê. 20 hezar yani yê pezê piçûk heye. 30 hezar jî dewar heye. Yani büyük baş. Erê ew heye. Gundê me yani göç avê çima göç kir? Av tune. Ha yani işime suya hey yani ava xwarnê hey ava heyvin tune. Em bira gehekî 25 kilometre em her ortama Ermenistanê heywanê me avê bixwe. Ew jî eskerî nayê wê rê wê rê ku eskerî wê rê nehişt. Lê zozanê vî gundî jî hene gelo? Tabî zozana me jî pêza gund e. Ew jî wê bira 7 kilometre ema pêza gund yê me hevdu bîtişik e. Qişla me û yayla me yani zozan bîtişik e. Yani yani hema ber gund e zozan û naş. Ew pêza gund e. Pêza gund e û qişla me jî jêrê yî. Xalo tu dijî gund de av tune lê zozanê de jî wê çayê av tune. Zozanê hindikekî têrê nake. Têra gund nake. Der ku tariş zêde ye. E tabî tariş zêde ye av tune. Şilî naber wela. Xalo tu hemû emrê xwe te vî gundî de derbas. Erê tabî tabî ez 73 salî min bir de derbas. Sale çûyî qurbetiyê? Ez ez çûm ez şeş heft sala çûm. Min çû Îstenbulê min lîmoncîtî dikir. Çawa lîmoncîtî dikir? Te lîmon dirfotin? He lîmon. Te diçû kî derê dirfot? Me Kadıköy difrot, Bağlabaşı difrot, Üsküdarê. Çend da çend salî tu? 89'ê de dam ez neçûm. Yani me 77 Nêzî 20 salî wî ne? Ez 23 salî 24 salî her kesî ez nas dikire. Bütün yani bütün em yê wê derê gişt ez nas dikire. Her kesî siye lîmûn difirot, min sed lîmûn tek gêrekê difirot. Le min hez dikim. Tu hinekî jîr wî. Ez baş û le. Lê xalo, sira ku te ew lêmûnana te te çiqa pere qezenç dikir? Perê te Wele ez te bibêjim, min royê yana min royê wê çaxê min dihesan min royê 20 mî qezenç dikir. Royê 20 mî. Erê wele. Ama tenê lîmona va. Erê wele pere perê lîmon min sed tane bû tane yekê de 210 hebe bû. Min yek disend 5500 poundî. Min deh hebe wê dida dida heft pound. Heft milyon, heft pound. Le me le kara min zêde min gid xwar. Min gid xwar ez ê nekî. Abarto min gid xwar. Ew rê te dijî 20 bes. Qete pere ja hanîne gund. Me pere anî gid da min gid da da. Min gid da wel. Erê. Erê wele 20 qe. Sıra ku tu wê çayê wê çayê civan wî. Te wê çayê diçû ser tawla da lemon lîmon dirfir. Êvar du şoxlê te diqediya te çi dikir ge tu diqet çi ber. A ez diçû ez diçûm qarşî diçû Barbarosê. Me me zaf reqîş dixwar. A le me gid da da. Perana ge we xar. Ew meslekî wî heye. Erê wele erê. Navbera we çand e? Wele em hevalê hev mektebê ne. Herê piçûk tu de zarok tu de. Erê wele. O o günde bu güne em warem yani beraber in. Navbera we rind e. Rind e tabii ki rind e. Demek duzmantî tuneyî tişt tuneyî gundê me heta na yana meriv natî lêxistinê meriv nat kuştinê yê me du du genc hev dixi yekî mezin ez derime sîlekê wî dixi yek kurapê min yekî yekî ez wî jî dixi wî dixi îşê me xelas dibe. Her bijî xala. Qîzî direve em qelnê xwe diştî pêşî berda. Qelin tiştek nerinde. Na tu tu wê çaxê tiştek nerinde. Qelin qelin xalo mez ez meznê gund. Na na tiştê sa ne baş e. Welle ne baş e. Tê herî bipirsî tê bêjî. Tê bêj dilê te vî da heye. Ku keçikê ku ji qelin çi ye? Ez ê zêde lê bît. Ava nebû. Wekî keçikê mir ba. Bera min te xirab bûn. Ba tu min keçik mir bibê qîza min. Min re bigote ez ê li kurê bayê bikim wekî dinya ji xer min neda nadim. Dinya xerab bibe. Min dayikê nadim şiwer nabe. A cemî şiwer. Ez navbera min te xirab. Navî terayî yanî erê qele nabire ema sudperesî jî qelem pirtir dibirin. Çimkî Perestî qelem eynî ew çi ye tiştek ne baş e. Perestî divê divê sed gram zêr. Hele yanî giya wê re guve halbikî qelem jî hoqa nine. Qelem da hindikê. Navê wê guherandine. Qelin çi ye, perê şîr çi ye ew tiştê eyb in gere gere bêne hildanê ew tiştan. Êda ewna îşte wî terî ew dikin divê yanî were. Tiştê sa gere hûn hildin. Eva sorta ku çû sorta cîvana hat qe hûn meraq nekin. Wê dunê hûn ê bibihînê. Eva nayê gişkê bênê hildanê. Giştê her giştê kî mir çû kî mir çû çû. Lê xalo tu dibêjî ez Xalê Elî va hevalê hevdê zaroktî ne. Qe gelo sira ku hûn diçine meytebê berê go îşte diyelim sira ku em xwe ji zarok bûn me kerme didizîn dibirine meyteyê bo malbatê. Me zar hinekî gelo qe hişmendiya te de tiştekî we tev hevdê kiriye heye me re bêje. Wele tev hevdû em me tiştekî war ew tune bû em malê me dûrî hevdû hinekî erê. Hema mektebê de sinif arkadaşî bû em. Kîjan mala mezin o? Ê mala mezin wele cem tiştê were ew çê nedibû zêde wele. Yani mezintî piçiktî yani em eqrebê hemin sonê de gê. Gi merî hevdû. Em gi nuka va gi eşiret em gi merî hevdû ne kese yabancî na. Ser wê nawêjim we go hevalê hevdû ne zaroktî ne. Gelo zaroktî we çi ber berxa. Em diçû ber berxa. Yê me payîzê bavê min. Carna gelo gur berx qet dibirin. Na na xurçê dibirçê bibirçe. Bavê min payîz payîz pez disten berx. Ez diçû ber yekî kurma tekmê ew. Na ew ne ew min na na ew ne da. Ez ez hinek mizaret ew ne da. Hevalekî me ew kurmetê min ku İstanbulê Almanyayê. Ez ew diçû ber me berxê xwe rast dikir em diçû da ya Xwedê da. Çi hatî çi çûyî. Êlê çe me şercê Wekî me mirar bikira bavê min digot ez çima şercê nekirî. Dilê me goşt nexwesta. Me êvarê çû yek şercê dikir. Me digot em çû ketê. Me digot ketê yê xur me. Bavê min digot were kî şercê kirî. Dilê me goşt dixwest. We malbat dixwand we digot ketiye yê xir yê mirar biyo me. Me şercê kir. O digot werin kirî. Lê wê. Te ji dikir xwe. Ê wele min tiştî wer nekiriye derewa nakim wele na. Wele lê yanî nuha meslekî wî wer heyî. Ew yekonatî hene. Şoxolê xalo hinekî tiştekî veşartî givê nika der. Ez daime cidî rabûn rûniştim. Erê wele. Erê. Erê. Na na sofî jî zaf ninim na ez da yanî ew îş orta xûl û xadê de ye o da yanî. Mektebê de birincî bû mektebê de. Erê wele. Qe hesûdî lê dikir ku tu. Na na min lê hez dikir wele min min digot biraz. Miyo te jî ziniko çî bixwîn ez wê hez dikim. Yê zane lê yê derewa ke lê hez nakim. Kesin lê hez nakim. Ez wê hez dikim. Naskirina we herduka jî ez pir kêfxweş bûm. Mala we ava, xatirê we. Ser çamo, ser sera. Xwedê ji te razî bit. Merhaba ji te re navê te xêr. Navê min Ayhan. Kekê Ayran. Gelo em nika hatine gundê we em çima bersûyê ne? Sar e, berf dibare, çi ye? Eva welatê me Serhedê payîza hatiyê sar e. De milet cînar çevr tên dikanê vira jê re dikana gundî tên vira xwe re qise dikin, îhtîyaca xwe dibînin, hinek ji ber sobê xwe germ dikin paş diçin malê xwe. Lê ez Serhedê gelek gunda digerim, ez dinêrim dikan tena êmîş narfoşin, milet ku şixulê xwe kê xelas dikin otanê qewa tênê xwe re sohbetê dikin, te ji ser wê behsa wê kir. Lê carna berê ku odê gund hebûn berê ku dihatine navbera dengbêj digot, xwe re notanê tiyatroyê şanoyê çêdikirin. Hûn nika vik gundekî mezin e, gundekî giran e, gelek kes vî gundî dane. Gelo Vê dikanê xêncî sohbetê hûn notanê şanoyê, tiyatroyê tiştekî wisa çêdikin? Na da berê nava cînara de tiştê wisa çêdibûn, noka tiştê wisa kes çênakin. Kes çênakin. Sadece milet cînar olarak tên dikanê nava hev de xwe re sohbeta xwe ser tiştê şixulê gunda de cînartî tabii ki çê tiştekî ew hev ewa tê qisedanê. Tiştekî zêde ew nayê qisedanê. Na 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 cem ez tiştekî tune yî. Ez dikarim kêkê ji nas bikim. Kêkê navê te xêr. Cuneyt Bînîklî, Ez xelkê Elemê mim. Vê dere îkametgah dikim. Ez vira hayvancîtiyê dikim. Ayreten ez Erzurumê şu anda Atatürk Üniversitesi gazetecilik aynı mesleği ve ew dikim. Besicilik. Yok yok. Burada besici orada gazetecilik okuyorum. He, he, ikincisinde gelek spas. Em êvarê sibe zû em saet pênca radibin. Ez vê qawe re bibêjim berê oda kulturî kurmanca de hew ew oda kulturî rabûyî noka dikana de em wê civîn çêdibe qise dike siyasetê qise dike orta gunda soruna orta gunda gava din gava din hûn jî şahîd bû mesela Camî dibi, rê dibi, qorixçî dibi. Em va îşê gund jî çi hevi jî em tê ortax erê em heyrek farqlî koşekê rûn denê görüşa me farqlî bi jî em sone de ortax qerarek hêl di dihere yanî îş lenkî wî qeydî. Ji hevalê mî İsmail hevalê mî zarotî ez dikana wî berê wê dere de du sala pêşe vayê ez xwe jî vira tenê heyata xwe sürdürmüş dike. Ew î sive zû me çegirdek davîtê va cişkê Tûcik wî qehîn kir. Şernûka tê dikevê ey wî. Ez ca cana jêr dê ez ter divê jî însan sevgîsî qalmamiş ev heyvan sevgîsî başlamiş. Tu dê jî ev çûkana pêşê kekê Îsmaîl simûşkê avîtnê. Paşê ketine hundir. Aynen usa. Noka jî tirî wî dixwe ja lê ew dike çikolatê wî dixwe. Min got va îşa we rey te tu berê hîn kir. Noka jî da kar çi bixwe jî da gegî di destê xwe nadê. Wele ew jî Xwedê jê razî be em zaf vî razî ne. Baş e. Yani tiştekî baş e vê surê sermayê de bix em gir revîne ber suê. Em sibe zikom heyvanê karê xwe hînga dikim tên ez xwe saet pênca re em karê xwe xelas bi giştî em ser çekê xwe değişmiş dikin qavaltiya xwe dikin em tê İsmail soba me dadayî va dernana gi paxiş kirî soba xwe dadayî em gi yek yek rûn tê rûn dinê wele em ken henek tiştekî sorun piskirgek jê heve em hev re dibêje em. Spî orta em ê qey derbas dikin. Hûn têne navbera hevdu ew çûkana jî bûne hevalê we ha? Sê çûk jî ema sawa. Ewana da bûyî midavîmê vê dera. Nayê yanî Îsmaîl çer dikanê vedike ewana jî sibeh ziko tên vê derê. Ku dikan vekirî wê tênê. Dikan vekirî bi direkt tê. Heta hineka yeqîn wilo meyorê lê mize kirî heval Îsmaîl got Wê derê de got yuva kirî em lê geriya me neyt. Yanî em sureklî tê dikanê em êvarê jî tên. Êvarê me çayê di çê dike, qawê çê dike. Me berê mesela hevalê me hew me tama dilîst vê dere de. Şimdi de tamam ama kes tun qave kültürü cinekir yaygınlaşmış bu. Ava gidinê jî em êvarê jî tê heya saet hefta hinga saet xebera em xebera şûn dike diherin. Ku ez hinek heya çend pezê te hene vê gundê zêdayî pez hene ez. Wele pezeyî dewar jî hene. Yê min xwe jî hene ez büyük baş dike berê ramanê dê zemanê bavê min de rama xwe dê mirî ev yê dînê icebê jî pezê me pir û em 11 xwe û bira bûn gi çûn Îstenbolê ez tenê vê dere nûka ez sadece dewêr mêze dikim. Yani dewêreya büyük baş hayvancı ez xwe ji wê derê de esnaf im jî anlatabildim Îstenbolê. Em wê de ara vira û vira de mekikê digo. Va qedera me kurmanca de heyî. Yani destê me cigî nabe. Xweş e ne wisa yani. E tabi yera normalde heyata min berê ilk ez mesela 11 bira û xwe û birane en ufaq îdim. Ez wisa remedî bavê xwe dik belê. Normalde ez İstanbulê pir yaşamıştım. Ama ana baba toprağı em dibêj welat biz em disa mecbur kökena me vê dereyê. Em vê dere. Devrê kal bavê Meryayî qîmete ha gere me. Isa yo ner bernayê li were rast. Tu vera bi yê teyî tu ne vera bi neyê teyî. Tu çû ku derê ew dere yê teyî. Kerekî tu wê derê ji lê mezekî huzûr lê bê. Baxecan. Wele isa ye min qey derbas dikin de here vê gavê. Naskirina we herdiko jî ez pir kêfxweş bûm. Mala we ava spas. Te re spas dikim tu xêr hatî. We re jî spas dikim, bernama we re jî silav û hurmeta dikim kişka re, we re serkeftinê dixwazim. Merheba. Qewet be. Çarê qewet be te. Serçavatiye. Çiqa nampetiye. Helê kar xelas newye dinêrim te zêde îro nampetiye. Ev ev xuşkê dora me cînarê te nehatine aliyê kariya te. Em git hevin vajin tiya min ye. Vay cînarê min ye. Erê avana jî. Vay jî qîza tiyê min ye, va apê min ye, va la apê min ye. Gimeriyê me ye. Tu çend roja carî nîn dipêjî? Ez heft riya carî, heşt riya carî. Têra te dike tu vî nanî kuda vedişêrî gelê. Em dike bûzlixê. Lê ez Serhedê digerim, jin ku nîn dipêje nanê herî sifte davêjine kuçika sê. Hûn ji tiştekî sa dikin gelo? Em qey nakin. Navê te xêr? Navê min Sînem e. Sînem. Xwişka Sînem. Min gava din xwişkê re got, min got nanê sifte tu davêjî kuçika? Te wir got erê. Erdê em nanê berê evdî ku davê kuçika. Hûn kal bavê xwe tiştekî sa hîn bûne? Erê em berê de cek kal û pîrê xwe em qey hîn bûne. Divê nanê berê evdî ku bîn der kuçika bavê kuçika. Ber ku sêrê de yê herî birçî ew e. Em bo niyoy davê jî. Hûn jintiyê ev din e ne wisa? Erê. Navbera we ez dinêrim baş e alîkariya we jî rind e. Erê zaf rind e. Em îsal 18 sal cihê hev e. 18 sal. Erê. Me qîza jintiya min dayî me me bûka wê aniye. Xasî xezûrê me ye em gitê hev e. Tev ev din e. Çend zarok wê malê de hene? Heft zaro hebû. Me keçikek dayî mêr noka şeş hevey. Şeş hevey. Erê. Lê ew şeş zarokana notanê xwişk û bira hevran e. Eynî xwe û biran û wele. Lê ku zarokê ku cem jinapa mezin dibin çiqas sal ser re diçe jinap wan re dibe dayîk. Pir lê hez. Ayrımcılık cihê tune ye. Mesela zar jintiya min ji zarê me jî gi cihê me yek e. Cihê me ayrımcılık tune ye. Em hev hez dikin zar me hez dikin. Lê zêre jê re pir bala min dikişîne ku jintî tevev din zaroka re dijin nawêjin zarê min kurê min keçam din zara malê. Zara malê ew zara malê ye. Erda zara malê ye. Dilê wan boyna wan jî dişewite boyna zarê tiya jî zarê jin tiya jî. Ba wele dişewite rast e. Ew tiştekî baş e ez hez dikim hezar salî berdewam bike ne wisa. Ka da ew devra nemayî kî. Noka gida bûyî şeher da kes diye kesî nasekine. Em tenê ve bira xasî tune ve xezûr tune ve. Divê bira qe kes nebe. O divê bira kilîta me destê me de telefona me ev. A bûk da wer divên. Yê me wer nabê me teze daweta bûkekê kirî ew jî hatî cem me. Ew jî hatî nav komê. Em gite ev yaşamış dibe xasiya xasiya me hebû 18 sala cem min ma. Îsal 28 sal jî xasî xezûrê min cem min e. Min va jî hanî bû jintiya xwe jî hanî cem xwe va 17 18 sal in em gite hevdûne em xur aynî. Ava dînarê me yê mezane em git çi qeydê hevdû rateyê dereqa cem me ayrılık tişte tune yî. Ama ja yê niha newerane. İstanbulê dixwazin. A divê bira gi ayrî bin, bûkê me ayrî be, qîzê me ayrî be. Cem me tiştek wer tune. A divê em xasî xezûra ji xwe naka. Lê yê ku derin. Kal û pîrê ku derin. Lê malbatê ha giran da çiqa jintiyê hene lê mirov gi cuda cuda hinek seriya dine ser ev di hinek hinekî ha hor in hez nakin tiştê ser. Vê malbatê de vê jintiya de hez dikim tu rastî bêjî kî seriya dide ser ev di? Wele seriya jin di hev re rind be bira hev re rind e. Î jin xera neke bira jî hev hez dike. Em hev hez dike em seriya di ser ev di wele ez jî jintiya xwe jî. Em her du tanga xwe de hev rê diberin. Em wê qey hev re rê diherin. Tiştekî çiqa qîmet e. Qîmet tabî kî qîmet e. Yê noko hine zar û diherin tenê dike xaniya min qene kur bila xwe rê ber. Miyere xwe re ja gêçimê nake, divê ja huzursizî bûye em hev re gêçimê nake. Lê kewanî kewanî çend sal e gelo xwişka min kewaniye vê malê tu tu çend sal e nîn dipêjî? Wele xwas. Xwasiya me lê dixistê berê. Xwasiya me lê xistê Nana ponzdeh nin. Deh donzdeh sal heye. Xwasiya me lê dixistê, xwasiya me da pîr û nikarî û ja me her dike xwe riyalê ev em lê dixê. Lê hûn karê malê hûn ça parve dikin? Xwişka min nîn dipêje, tu ber wê de çi dikî? Hûn ça parve dikin şixul? Jintiya min êrd ele dike, ê jî hêvîr dike. Ew ji xwe te mendûrî gişt da dide, ji em tev girik ve dike. Ew lê dixe, ez der dixe. Ew heya xelas dike, ez nanî ber desta to dike û em temiz dike, em tev radi der mal. Em wî qey xwe rev rew dike. Lê rojê dîrim cînarê we de daetek heye. Ew kî diçe vê malê de? Jintiya mezin Diçe daweta ya piçûk. Em her du kev dûr diherin. Em her du kev dûr diherin. Erê. Nexweşek heve, derek heve, cînarek heve. Em xwe re her duk diherin. Xwasiya me pîr e. Ande em xwe re her duk diherin. Em xwe re hevdu hez dikin. Yanî tiştek sorumek orta me de tune. Ada wele xwasî xezûrî me ji pîr e, feqîr e, yaşlî ne em nanê wan, ava wan. Ada va qîzana dike serê wan, çekê wan. Berê me dikir her da. Ada paşinga keçik mezin bû meytevê derket wê kir. Ew keşka çû îja vana dikin. Noka yê me siye qîzê me hevdu raqîzin. Ada li bûkek hatî cem me teze ew ji meyek di me ye. Bûka te an bûka Ya min ya min ye. Ada wele kî hevdu ra şukir tu vê heta niha tişte tu neyî. Em ge hevdu ra rind in. Ez ji sa bawer im isa tê nîşan. Wê diharim. Wê diharim be. Erê. Pir bala min kişand, pir kêfa min were hat. Naskirina we herduka jî ez pir kêfxweş bûm. Mala we. Razî be. Hatin ser çava ser sera. Spas. Mala we ava. Em wer çay dem kin, wer nanê germ bixwin. Spas. Em ê hinkî wî nanê germ hildin. Erê erê. Xatî merheba navê te xêr. Navê min Emîne ye. Xatiye Emîne. Ka kofiya te, ka çekê te berê? Ewna git çûn, doa yê berê git çûn, doa tişte nemo. Da moda nokayê nerê. Te ew ça kirin gelo dane kê? Wela giş ew tango avîtin. Çima gelo? Yê ser bikiran. Yê ser bikiran da çekê tanko. Tanko. Tu van re dojî çekê tanko? Erê. Dem ser deva tirka çûn. Lê xatî kofiya te. Zêrê kofiya te ji hewin gelo? Erê zêrê kofiya min ji hew, kofiya min ji hew. Me tem çê dikir, me terşî dirist, me nan dikir, hevîr dikir, me pez didot, çêlek didot, me dew dikira, rûn hildida, toraq hildida. Ada nuka jî em îxtiyar bûne qe nikar tiştekî bikî. Lê gelo qet dilê te de tê tu car niha dojî gelo ez ji tiştek bikim tu dişuxulî? Erê da. Dil nasene ne? Nasekine. Erê wel. Laşê meriya bedena meriya kal dibe lê dil kal nabe. Erê. Erê. Lê xet sira Tu qîza vî gundî? Ez qîza vî gunda me. Erê. Roja daeta te xalo qet tê bîra te, tê hişê te. Lende ez bîra min. Ez behsa wê rojê me re bike. Me ke bîra kirî, bîra kirî. Da qet tişt nayê bîra min. Sira wê çaxê te gelo dêrê xwe ya pûrgeha xwe kir û gelo kofiya te serê te bû? Kofiya min hebû, kofiya min serê min bû, çekê erê zêr ser ber bû, çekê min gi kurmanc bû. Erê merke dahatê direqisî. Erê da. Tu xwe sira ku civan bûyî, genc bûyî tu jî direqisî gelo? Erê da. Erê direqisî. Erê. Bala xalo dikişiya, xalo te, xalo jî tev te direqisî. Erê. Xatiya min e rindik, xatiya min e xweşik. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Mala te jî ava. Xwedî ji te razî be. Xatî merheba ji te re navê te xêr? Nayde. Xatiya min e Nayde. Gelo ev navê karê te çi ye? Tu çi dikî? Hinek me re behsa viya bike. Baya xingel. Xingela çê dike? Xingela çê dike. Eva xwarina Serhedê ye ya Qersê ye ne wisa? Hinekî behsa wê ke te ça hevîrê wê çiva çê kir? Min hevîrê wê avê we çê kir, hasil kir, rest tîr dike dibire. Tîr dike dibire. Dibire. Peyê re çi dike? Peyê re jî diber dikir berûşê, dixaşîne, qatix dike, sîr dike. Belê. Pîvaza sêr de nak? Na sîr sîr o sîr way. O sîr way. Lê rûn va pîvaza. Erê rûn va pîvaza va. Belê. Rûn pîvaza va jî dixaşînin ser de dikin. Ser de dikin belê erê. Tu îro ke aniya vê malê yî tu çî vî malê? Na va xa min e ji hatî jî xingelê dibire. Xa min e. Hatî boy xa xwe xengela îro dilê kê eva xwana. Dilê xwe min xwest. He? Erê. Tu xuya me tu mezin î xwişka me. Can, can dîgor, can. Xatî. Navê yara melekê, portûrî por xelekê. Te go berê, min go berê, Kevir hor bû ber teperê. Tev min ra go. Go cînarê cînarê hevalê hogira kê. Min çênî te herdayî nedayî perzayî. Va. Ev lorikê berê ça xweş dizanî. Lê kulama tu zanî kulama. Ne xweş. Hela me re yekî bêje tu Xwedê. Can, wiharinîne werinîne daniya gelen yüzîne. Dema tê de zerînî kuro milê milê mexîne. Milê min de birînî kîlerê me tişîne dizî dora me tinîne. Bilgê de mêrg û gelî ew tewla hespê me yî. Waa! Xatiya min ça ça xweş doje. Xatiyênekî guhê wê kêm dibînî ez dixwazim te bipirsim. Lê ev xatiyê genciya xwe de hatibû. Erê kes ku nizan dûr ku bê ew zane. Na na ew ê xatiya xwe te sira ku cîvan û jiha digotin kilam digotin wê. Erê le. Di kilamê xweş digo. Digo ez xezara nelva dera ez derim çiya çiya digirî deşta kambax dar û tirî zermemikê min xezalê mîna sêvekî sêwê va engorê meriv di serdê wî lêwê nexweşa birîndara têr bigezî. Wê digo wê ez nizanibê. Wê lê daweta ji digo xatiyê berê. Ey hela tu bê bê de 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 ya ya hefsiko mir bê hel tu cêr bê. Hefsiko bê jê. Xatiya baran. Digo pencerê pencerê baqek jî xinterê sêrzerî derê gomê. Yekê serê xwe dikir, yekê av li xwe dikir. Min lê xwe min da kir ecem û min nas nekir. Her bijî. Te got ya kê bêjî? Ya Hefsikê bêjî. Ana, divê min re ya Hefsiko bibê. Hefsikê? Erê, Hefsiko, Hefsiko ne Hefsikê, Hefsiko. Erê. Erê. Hefsiko yê liyê bêjin. Hefsiko yêlî ho yêlî ho yêlî. Hefsik zaveyî yelo nûrik vedêlî. Şîşe xanê da gêre da keve cêlî. Çi xatê? Mirza Belekê. Tirkê xatî Tirkê Tirkê xatiya baran zaf zêde tişt tê de here lê çol biye he bise bise kerema xwe inekî ez nêz xatiya he. Ew ew noka hatî ser diyo me ez Diyo min xwest û nûka û em her du xwe hevdû ne. Bavê min siyeh jin xwestî. Almast, Werdu, Dîlber. Hava qîza Almastê ye, ez qîza Dîlberê. Werdu, Dîlber, Almast efat kirî, ez li huzûrê sax em piya ji xwe sax in yenî efat kirî. Belê. Vê malê de jin sê hêwî hebûn ne wisa? Na ne vê malê, mala bavê me de. Mala bavê. Mala bavê te de sê hêwî hebûn. Lê diya we, diya we Du du ne bav yek e. Erê. Bavê me Ûso, diyê me Dîlber, Werdo, Almast. Lê her sê duya di malekî de mêzin bûn te gelo we gişka hevdu hez dikir çand û nav bû? Me ê dawa wan miyer kir me ji hevdu hez dikir. Min got şikir Riza hey, Rifet hey, Heyderkê min zane. Yêter hey, Rifet hey, Hikû hey, Hoyê hey, Hunê hey, Yêter hey. Eslê hey Nayde hey Baro hey. Lê tenê weka xwişk birayê da dengbêjî Xatiya Baran Xatiya Baro zane ema hûn qe kes nizane. Na na qet nizane. Min zanî min. Lorîka jî hûn nizanin. Na em lûlika na Baro zan lûlika. Lê Xatî hemû vî gundî bi zaf zêda wê destmalê spî notilî te serê wan tunin. Hema min Tu dîtî destmalê spî. Tu berê de a destmalê morî min cixa spî dî serê. Tu wer mala me ez bi hewa te bi ber dûr serê xwe. Mala me yê topî ye zer topî. Û bi ber hevdû. Yê belek jî yê qîçik jî hene hatîne. Yê ha dor morî. Erê. Te berê de çêkirina a? Na na qîza min çêkir û da qîza min yer kir ji du serê xwe. Wele pir baş e. He baş. Tenê tenê serê te min vî gundî de şina de. Dûrî xwe li xalîka dûr ke zan. Ê kerema xwe ema yekî me re bêj. Wele nizan serê bayê xwe wele ez nizanim. Tu pirsê wan jî ema kulamkî na pirsê wan me re bêj te gava dinê goya te go baro bira vêya bêji. Erê. Xêncî wê wan pirsa qe pirs heşê te de hene? Ka heşê min de tune ez a teze dayê min heşê min çû neçû tu xwedî. Tasona me hebû me ez anî wê sê goz û kova xingelê bibire ji hat wele rûniş ez dibire go Mir bixweşîn, min got bûkê bixweşîn. Lê we zêde çêkir niha pir nexwin. Ev tansiyona meriya zêde bilind dike. Dêrika dur rûnê. Xaltiya min hema saha şên û goyê pir nabêne nikare pê re biaxivim. Lazo tutkê îne zerqil tazo Atkanîkê tutkanîkê sorgêlî ketim panîkê Şimika bi xewere zorê ez heyrana te çavreşê ah! Hatiya me masa kelecanî berê de dilê te ew ne? Dilê ke tu yekî? Ev meseleke pir girîng e. Ja paşê xatiyê çi kir? Dilê ketî. Do mêrkû melxîm wî mala kir. Digot dilêm gunda ketî sisiya yek tewa demirçiya yek yalû biçiya yek qaqizmançiya. Heqet dilê ke tu sisiya an yekî tenê? Ke tu sisiya da yek tenê kir da. Ja paşê çi kir? Mêr kir yê ku dilê ket. Ew mêrik kir û em teze min qal kir. Diçû dergîstayê digot heta tu neyê ez baranê neyî ez mal dernakevim welle. Ne henime nek. Le navê Mihemed û Rama Xwedê lê berê. Rama Xwedê. Hez dikirin. Hez dikin le. Li ber ku goyê xatiya min e baro pir nabîn, lema em xawê re diaxifin, behsa xatiya baro dikin. Lê xatiya baro zarokê çend hewin têna vê malê de dimîne gelo? Lê şikur lawê livekî pêş qîzê wê hene. Tev. Layê xwe vira disêne. Weş bûka wê. Tu bûka wê yî? Navê te jî em hez dikin. Navê min jî Emîne yî. Xatiye Emîne, tu xatiya baro hema sa hingî tu hatî vê malê xatiya baro hema sa şên û hema sa digo. Wele were heqe tê ji were Quran. Em xwe siyahe em xwe zê baroyê ne xwe dûrî kadî baroyê tê navê jî kî. Wele. Ku hinekî xemgîn we naweşe. Dilorîne jî ku xemgîn dibe hat dilorîne ser işte Meryem. Kilama doje. Erê kilama do. Rojê xaşî hez dikin xatiya baro. Barî belê. Xatiya baro xwe. Benim bacîdir. Xate zanin zanin em zanin xwate. Reyhan serxana bûne teçî vê konê yekane jî. Nexweş nexweş. Qetî ez naskirina we hemûya jî pir kêfxweş bû. Mala we ava were qewet be. Were qewet be, te re ji qewet be. Ner bira bûka wê bikelî wer bixweşîne. Çima naxwe? Spas, karê me zêde ye me re. Çima? Spas mala we ava. Mala te ji ava be, Xwedê an çiyê te be. Şêna min, şêna min li ser nekdanî. Hevdê hevdê hilnanî navkê min li gor sedanî Şêran çû kotê ra dêrê kişo erdê ra Tiliyê min teîzê ra yarê girtî qîzê ra. Spas dengê te li dunê be. Yo. Merhaba navê te xêr? Navê me Heyder. Keke Heyder. Îro em hatine nav gundê wê. Em hez dikin hinek tu Behsa vê gundî bike gelo Elem gundekî çan e? Wele Elem gundekî baş e, gundekî xweş e. Elem hetê tu wê gundekî ev ku misafîrperwer e, misafîra hesê, nîvandar e, ev ku nandar e, ev ku wayî. Lê îro hinek rewşa hewayê xirab e. Lê heta li vê derê payîza derengê zivistan hat. Helê ez dinêrim berf Serhedê nabarî. Gelo îsa berf hinekî dereng ma çi bû? Nava îsal de danzdeh sal e berf hinekî dereng dikeve. Yanî pek payîz naya, enî zemanê berî enî zemanê berî berf saf diket. Û îsal ne deh sal e berf normal e. Lê tibê par jî van dere gele berf heye û vê demê. Na par normal bû, par saf normal, par eynî akîna dişû, reşayî dişû. Îsal helê nebarî an barî heliyan em negihîştinê. Na hûn negihîştî, barî hûn negihîştinê. Heftê pêşiya me barî. Heftê pêşiya rê, heftê pêşiya. Na mesela çiyê de barî, na vî jêra na barva jêra çokekê ya saf pê nagirê. Lê pez darê kete hundir ne? Büyük baş hayvan hundir de küçük baş hayvan hela der çolê diçe. Bes ket helê diçe çolê. Her diçe çolê. Lê çêre mêre tune bes çi dixwe gelo? Ya de îdare dike tê êvarê şîvê didê, kayê didê, ciye didê. Heyanî serê me ya ke sirmîş bike. Lê çend meha hûn ê îsal hundir de xuya kin wê? Küçük baş hayvan şeş heft meha dikeve hundir. Küçük baş hayvan en fazla sê meh. Üç ay. Herî sê meh. Zaten Ocak, Şubat, Mart 21 Nisan. Dewar yanî dewar zêde hundir de dimîne lê pez sê meha. Pez sê meha, sê meha. Pez en fazla sê meha. A da sê meha û divê. Gelo îsal alifê we têra we bike? Wele alif îsal hinekî baş hat. Dêse milet distîne. Lê hûn zêde Amedê Diyarbekirê distîn nan? Wele sala par gi Amedê Diyarbekirê disten. Îsal çevra der dûr gin. Deqa qulixayê der in em der Amedê distîne. Lê Amed lê jî dojin em benda we ne. Îsal dojin xwezayê me isa nan da me gida ser evdê viya Serhedê em senî ne. Debarê han dê têra wan neke ema em ê biz gişkî birfoşin. Madara deqa ema ney em der Amedê. Dîsa xwedê kemasiya wê nedê. Ew a sala par niva nika kîlo cihê em jêr de arpa. Kîlo cih bûyî 6 milyona. Wele zêde yo zêde 6 milyon. Tu xwe çend dewarî dinêrî? Wele yê me pêncê pezê çar bîrbaş haywanî me yî. Çar çêlek pêncê pez. Pêncê pez. Pez der çolê çêlek hundir din dixwe. Çêlek jinek zêde dixwin ne wisa? Çêlek zêde taw çêlek zêde dixwe. Çêlek heyê ma nîsanê yê wer têr nabe çêlek. Wele. Li ser qewet be naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Ser çawa ser sera wer oxir bê hûna te pir xweş bû. Belê temaşevanê hêja bernameya me Serhedê îro gundê Elemê navça Dîgorê girêdayî bajarê Qersê vir de qediya. Heta pêşbirike dinê. Bimînin xêr û xaşiyê de. Xatirê we.